Yek ji sembolên sereke yên bajarê Wanê jî Sûlava ango Gurmava Bêgiriyê ye ku navekî wî yê din jî Mûradiye ye. Her sal bi sedhezaran gerok û geştyar û turîst tên ji bo vê xweşbûna xwezayê bibînin. Çemê Ebexe îsal ji ber barîna baran û berfa zêde gurmava Sûlava Mûradiyeyê har bûye, dîn bûye û ava ku ji çiya diherike tê di vê gurmavê de dikeve xwarê. Hewayekî gelekî hênik derdixe pêş. Ev der bê giriya Wanê ye. Mamê Îdrîs tu çawa yî tu baş î? Hema tu sax bî, hûn jî baş in şükür. Hûn ji ser çavan re hatine. Hûn baş bin, em jî baş in. Mirov li hember vê ava xweş, vê tebîeta xweş, sirûşta xweş ne baş dibe yan na? Ne xêr, en tişta baş e, en tişta rind e vê qasê. Elî îkiyê de em hatine vê derê. Ez bûyîna min, mezinbûna min mala min li vir e. Em dibînin nabînin eyne vî şeklê eva silava ji wir de tê xwarê, eva şelala heye. Ji aliyê Ebexê tê, bi navê tirkî Çaldêranê li Walî tê ji kaniyan e, digihêje hev tê vê derê re vira re diçe behra Wanê. Weke 16 mêtra bilinda wê ye bi texmîna min, bîstî zêdetir jî berê wê ye. Te pîvaye yan na? Xwedê bi texmîna xwe, bi texmîna xwe belkî hê zêde be jî. Mamê Îdrîs awa lê dilê re dibê belê eve 16 metre. Maşallah texmînekî baş e. Mesela tu li çiyayê Agirî jî binihêrî tu tê bizan bê bipîvî ya na bi texmîna te. Agirî 5 kîlometre ye bi xwe re. Te pîvaye bi texmîna xwe yan? Na çiya me bihîstiye de lê ewa jî ewa bi texmîna xwe em dibêjin em ya mezin e. Kekê Îdrîs îsal gelek ev der hatiye xweşkirin bi awayekî û xelk têne serdana vê derê. Lê potansiyela li vê derê çi ye? Yanî hûn hê dibêjin ya xweşbûnekî vî bi vê rengê, bi vê notayê çima zêde bala xelkê ser vê yekê nîne, reklam û tanitima wî baş nayê kirin? Belê. Xwedê niha tişta ku çika jî bi yapî, bi milet, bi hîzmet ku were kirin ê jî weke doxayê ne rind e, ne xweş e. En tişta doxa, en tişta rind wesfê wê nayê danînê eva şelalan. Wextê tu piçûk bûyî tu keta vî avê yan na? Xwedê em diketinê yan ji wî çaxê zaf ewk tê de hebûn, tiştê degşik tê de hebûn, ji mesiya, kosiya, req, heywanê binê avê zaf tê de hebû. Paşê piştî wê 10 sal berê vira santral hate çêkirinê, ji ber wê bû dî ez bi xwe dibêjim dîn hat kêm bû tê de. Yanî heta mesiyê tê de jî bihirî. Heyan meyan tê de nema ma lê çem av eyne av e. Av eyne av e dar dibe. Tirsiyay wextê ku dikete avê yan na? Xwedê bi sola de diketnê. Lê me digot reqê lingê me bigirin em dirtisiyan. Reqa qet te girtiye reqa? Na, were negirtiye. Yanî bidî çavê min hevalê min girtine lê ez na. Mala te tu ji reqa ditirsî. Erê Xwedê. Îja bi Xwedê bi rastî ew kesên ku hatine Wanê û Şelala Sûlava Muradiyayê nebînin bi rastî neheqiyekî mezin li xwe kirine û ew sefr û geryana wan pûç û berre daye.